Ev dîmenê niha tête dîtin xirvebûna mamosta ne li hember perwerda giştî li bajarê Duhok. Weke mamosta dibêjin ta daxwaziyên me neyên bi cahanîn baykotkirina dewamê dêya berdewam bî. 300,000 bû îcarê, 100,000 bû av û kareba, paşa çi mal wêre? Yanî ku derheq naderkevît. Ev nafta û ev ewe xirekê tên û çin, ev pare xir kî veçît? Kî veçît? Bila biçekê bo xelkê şefaf bin. Heke tu berpirsek bî, ewek bî tu neşê karê xwe bikey, îstîqala xwe bide ne şerme û ne eyb e. Her miletek perwerdayî vî rengî bî eve bît halê wî miletî, aha dê wisa bît halê me. Milet milet perwerdê pêş dikevît. Milet milet perwerdê tişte gehî te hemî tişta. Eger perwerda me baş nebît aha dê eve bît halê me. Gandî dibêjît telebê telebê zîrek mamosteyê tirsinûk naçîbî. Telebê şuca mamosteyê tirsinûk naçîbî. Gelî mamoste werin daxwaza heqê xwe bikin. Gelî mamoste. Cenabê Serokê Hikûmetê li ser dezgeha ragihandinê got, Bexda miflis e, Bexda pare niye. Baş e boçî Bexda miflis e? Bexda ratibê xelkê xwe hez bil usûl de tê. Bexda mûçê fermanberê xwe yê heyvane dirist danê û digel vê hindî de jî her fermanberekî 300 zar diyarî danê û li vê dimayekê jî kîtabek derê xist her fermanberek dikarîtin şêdin bi xwe 10 milyona li benqê wergirîtin. Çi tê danîne yanî mişkîla me hikûmeta Herêma Kurdistanê xeletiyê diket û ya misir e ser xeletiyê a mişkîle eve ye. Erê baş e mamosta rêveber pa kay nehîn. Erê pa di kengî heqê xwe gerê yanî. Madem ilim nema, madem îhtîmama ilmî nema, Bi re'ya min medaris xwe bigirin, bila mamosta biçine mal û ratibê me jî neden, çekê min bidene min da biçin bîne pêşmerge cebheyê. Di hember de jî perwerda giştî daxwazê ji mamostayan dike ku biçine di nava holên xwendinê de û dibêje, Em ê dubare û sêbare banga wan bigihîne aliyên peywendîdar. Min got em bizanîn ka jimara wan mamostaya çend e, amar, îmza, daxwazî xwe bigehîne me, da em bigehîne cihetê peywendîdar. Bêguman em hîç carekî digelin dê nînin ku mamostayekî me bihête êşandin yan ji ber neçûnê yan tiştekî yan dilê wî bihête êşandin. Her rengekî bît mamostayên me ne û yê xizmetekê dikin û em dê hemî rêka dey danîne ber xwe bo hindê ku arîşê wan çare bibin. Digel destpêkirina zenga sala nû ya xwendinê li bajarê Duhok beşekê mamostayan baykota dewamê kir. Ev yek jî di demekê de ye ku ev e sêyem car e çendîn mamosta xirvebûnên nerazîbûnê encam didin û dibêjin, Bi hîç tiştekê razî nabîn eger daxwaziyên me neyên bicihînan. Çendîn car e mamostayên parêzgeha Duhokê xirvebûnên nerazîbûnê encam didin. Lê weke ew dibêjin, ta niha hîç tiştek ji bo wan nehatiye kirin. Perwerda parêzgeha Duhok jî dibêje, Me gaziya wa gihandiye aliyên peywendîdar û daxwazê dikin daxwaziyên wan bêne bi cih înan. Lê mamosta dibêjin em bi gotinan razî nabîn, belku me kiryar divên. Abdulsamat Rêkanî, NRT, Duhok.